Navê Xwedê mezin û dilovan xêr bên ser çava. Em ev royê tatê li Dihokê digel cenabê parêzgar û beşek li endamê Lijna Bala ya li astê wezarî taybet bi nasandina cînosayda Êzidiya û herweha pêkhatediyê Kurdistanî û Iraqî. Ke seredana nûsînga lêkolînewa û belge û tawanê DAIŞ li Dihokê bikin و rêkefta heftemîn sala tawan û cînosayda dijî bira û xwişkê me yê Êzidî hatiye kirin ser destê terorîst û wehşîgerê DAIŞ. Seredana wan bikin û li nêzîk ve hem serexweşiyê li kesûkarê xwe bikin, xwişk û birayê Êzidî ew ê ku berî heft sala jiyana xwe li dest day we tûşî meynetî û êş û azarê zor bûy we ev birîn û azarê ku li cestê Kurdistaniya bi şêweyekî giştî çê bûy we bi taybetî rûberoyî xwişk û birayê Êzidî bûye ve we tevavî pêkhatê diyê ew ê ku li Kurdistanê û Iraqê bi şêweyek li şêwayê tûşî wan meynetiya bûy ewa ku 2014 li sêyê heşt ew tawana ku hatiye encamdan dirêje pêdere ew tawanê dî bûne yê ku berî hingî wekû nimûne 31 heft ew tawana cînosayd ya ku beramber Barzaniya hatiye kirin و berî hingîş tawanê diyet hatiye kirin beramber heme pêkhatêt Kurdistanê. Ev eqliyeteka tawankarî ya hey pêwîst e hem komelga nêvdewletî hem hikûmeta Iraqê و em wekû hikûmeta Herêma Kurdistanê û komelga Kurdistanî pêdagirî dikin ku pêwîst e çîdî rêk neyête vekirin bo vê eqliyeta tawankarî ke çendîn tawanê dijî mirovayetî و tawanê cengê encam day و ewa bi serê xwişk û birayet me yê Êzidî înay tawanek nebûye dijî pêkhateyekê belkû tawanek bûye dijî heme mirovayetiyê و pêwîst e li vê asteyş teamul tige vê tawanê bête kirin. Hikûmeta Herêma Kurdistanê her zû li sala 2015 ev nûsîngeya çêkirin bo hindê ku heme ew tawanê ku hatiye encamdan bêne belgekirin و bêne erşîvkirin û bêne helgirtin şêwazekê nêvdewletî û standardê nêvdewletî bo hindê û rojekê bêne bikarînan li dadgayeka taybetmend bo ew kesê ku dest hebî tu vê cînosaydê de bêne sizadan û dadgayî kirin. Em evro wekû hikûmeta Herêma Kurdistanê destxweşiyê bi heqîqet li Hakim Eymen û heme ew stafê ku digel wê şol kire lêre parêzgeha Duhokê spasiya xelkê Duhokê xwe ragir dikin bo hindê ku vehewandina bi sedan hezar xelkê aware û derpeder و wekû hikûmet destxweşiyeka bêpayan lê dikin و hêvîdarên ku berdewam bin ew kem û kurêt ku heş bin cenabê serokê hikûmetê dê bo tertîb ketin û we çi pêwîst bîtin dê piştgiriya we hête kirin. Em daxwazê li hikûmeta federal dikin, komelga nêvdewletî dikin ku wekû pêwîst teamul digel vê cînosaydê bête kirin و bi şêwazê yasayî û dadgayî rêkarê yasayî bêne girtin و hawkar bin bo hindê ku dadgaheka taybetmend bête danan. Me hewlê ciddiyê tavêşte wekû hikûmeta Herêma Kurdistanê proje yasa me yê hazir kirî yê gehişte Parlemana Kurdistanê و hawkarên digel tîma UNITAD li çarçêwê ew biryarê ku Encumena Asayişa Nêvdewletî day و em pêdagirî dikin ku tiviya bernamê UNITAD ser bêxîtin و hawkar bin em teref xwe ve herçî pêwîst bîtin bo hindê ku tîma UNITAD te erkê xwe daye serkeftî bîtin dê berdewam bîn و li heman kat de dê şoleka pêk veşkên tige hikûmeta federal bo hindê ku vêk re yasayekê derbêxîn bo damezrandina dadgaheka taybetmend. Heqîqet ev e tawaneka zora mezin e و pêwîstiya pindê hey ku hemî layek hem xweceyî hem Iraqî hem nêvdewletî hem dostêt me li hawpeymaniya nêvdewletî dijî şerê DAIŞ piştgiriya vê prosê bikin. Ev tawane tenha kuştin nebûye, belkû raguhastin bûye, girtin bûye, eşkencedan bûye, bezirkirin bûye, zîndepiçalkirin bûye, kirîn û firoştin bûye bi şeref û keremeta xelkê me. Ewa ku bi serdemê di bîdayeta mirovayetiyê çi tawanek hatbîte kirin, evê grûpa wehşî heme ew tawanê dijî xelkê me yê Êzidî encam day. Berhindê ev tawane meztir e li yasayêt mehellî, yasayêt welatekê. Eve tawaneka nêvdewletî ye و tawanêt nêvdewletî ji diviya bi yasayeka nêvdewletî و bi hawkariya heme layenekê teamul tege bête kirin. Em pêdagirî dikin ku hindê ev dadgeh bête damezrandin و li cihûdê xwe digel hikûmeta Bexda em dê berdewam bîn. Belê li hemiyê giringtir ew e ku em bîrekê li dahatûyê ve xelkê ji bikeyne ve ew ê ku ev heft sala aware li kempê Kurdistanê ewa ku li ser milê me bûye wekû hikûmeta Herêma Kurdistanê me ya kir û em hazirîn heta axir lehzeş ve xelkê dê vehewînîn û ya me pê çêdibîtin çunku ew ê li nav kes û karê xwe ya me pê çêdibît çi minet tê de niye. Belê me rêkeftineka digel hikûmeta Iraqê kire, rêkeftina Şingar, pêwîst e ew rêkeftin bête cêbecêkirin. Û çendîn gerê danîştinê me yê hebûy li berztirîn astige hikûmeta federal, lê mixabin heta nûke çi pêngavê kirdeyî li ser erzê waqî nehatîne havêştin. Û ez evê derfetê dê dawakariya xwe careka dî arasteyê Bexda keyneve û arasteyê hemû dostê xwe keyn bo hindê ku hawkar bin ev rêkkeftine bête cêbecêkirdin. Rêkkeftina Şingar tenha rêga ye bo hindê ku barûdoxê Şingar asayî bîteve û ew hêz û çekdarê ku li Şingarên tiviya Şingar cê pêlin çunku berbesta here mezin li ser cêbecêkirina rêka cêbecêkirina vê rêkkeftinê ew çekdar û ew hêzin ke li derveyî yasayê و هیچ بارودۆخێکی دا ڕێگە نایەتە دان ku ew berdewam bin li ferzkirina waqiekê li ser xelkê me yê Êzidî û li ser xelkê me yê Şingar. Berhindê em pêdagirên ser hindê ku rêkeftin di maweyekî nêzîk da wekû xwe bête cêbecêkirin û derfet bête vekirin bo xelkê me yê Êzidî û awarêt me bi şêweyekî giştî bi serberzî û bi keramet vegerêne bi Şingar. Qonaxa here giring ew e tiviya Şingar bête avedankirin. Yekê ji xalê di vê rêkeftinê ew e ku her du serokwezîran li hikûmeta herêmê û li hikûmeta federal di tîmeke hawbeşdanên bo hindê ku dige ew welatê di komekbexş hawkariya xwe vekin bo avedankirineva Şingar û bo hindê ku xizmetguzarî bo xelkê me li wê rê bêne dabînkirin û berî her tiştekê pêwîstiya pindê hey asayiş û seqamgîrî vegerite. Piştî wê avedanî de hebîtin, helêt şolê de hebin û jiyaneka pir şeref û keramet û serwerî bo ve xelkê ferehem bibîtin. Hikûmeta Herêma Kurdistanê ya amade ye ku pişikdariyê biketin di prosa avedankirina va Şingar de û dawayê li hikûmeta Iraqê jî diketin ku ew tîma pêwîst e bête dirustkirin. Gel hikûmeta Herêma Kurdistanê hemahengî bête kirin bo hindê ev proseyê wekû xwe birêve biçitin. Heqîqet em herçî bêjîn herçî bikeyn bo xelkê me yê aware û derpider her kêm e lê em peymanê te deyn ku em dê sor bîn li ser hindê bi ser bilindî wan vegerênîne ve we rêkê nadeyn ku hîç hêzek bibîte rêgir li ser cêbecêkirina rêkeftina Şingal. Gelek xêr bin ser çava zor spasiyan bikim. Taban du layenê vê rêkeftinê tey û serperiştiya nûneratiya UN'î e. Herêma Kurdistanê û hikûmeta Bexda. Hikûmeta Herêma Kurdistanê em hazirîn deqa û deqê vê rêkeftinê cêbecê bikin. Belê ew layenê ku pêwîst e ew hêzê li der lê yasayê li Şingar wicûd hey ew layenê Iraqî ye tiviya wan hêza der bêxîtin. Her wextê ku ew hêz der êxistin pêngavê diyet emelî dihêne havêştin. Em hazirîn bo hemû pêngavekê harûkariya hikûmeta Iraqê bikin. Cenabê Wezîr, ez xêrhatina we dikim.